لهولێرێ بە ئالیکاریە ڕێکخستنا جوودی پێشانگەهەکە هونەری ji بۆ 5 شێوەکارên Rojavayê Kurdistanê hate vekirin. Di wê pêşangehê de 54 tablo hatine pêşkêşkirin û tê de behsa êş û azarên her devereka Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Berpirsê pêşangehê Mehdî Dawûd e. Ew bixwe xelkê Serêkanî ye. Di pêşangehê de kilîtek daleqandiye di nava tabloyan da. Bala peyamnêra me Helepçe Seعدûn û xelkê dikişîne. Helepçe ji Mehdî Dawûd dipirse. Çîroka vê kilîtê çi ye? Mehdî ku bixwe jî şêwekar e dibêje ji mala min a li Serêkaniyê tenê ev kilît ji min remaye. هەولێرە پایتەختە هەرێما کوردستانی ئیرۆ پێشانگەهەکە شێوەکاری ji aliyê hejmareke gencên Rojavayê Kurdistanê ve hatiye vekirin. Di vê pêşangehê de wekû hûn dibînin ku xelkekê zorî Rojavayê Kurdistanê seredana wê kirine 5 şêwekarên Rojavayê Kurdistanê tê de 54 tabloên xwe pêşkêş kirine. Zanyariyên bêhtir li ser vê pêşangehê niha Mehdî Dawûd rêkxerê vê pêşangehê digelmeye kak Mehdî eger tu ji me re behsê bikê ev pêşangeh bi navê pêşeroj bi rengan xweş dibe. Bizanibin çima we ev nabel vê pêşangehê kiriye. Berî her tiştî spasiya hatnawa dikin. Wexta me dest bi vî karê xwe kir em 6 ressam bûn, sisê ê Serêkaniyê bûn. Me xwest piştî em barê yani em bikişînin bi hêla Serêkaniyê. Ji ber got pêşeroja xwe em difikirin belkî bi renga xweştir be ji ber got çû. Yani madî û hadir û mustaqbel giş çûye. Em dixwazin belkî geştir bibe yani ev armanca me jê ev bû. Başa em bizanibin di vê pêşangehê de tabloyên hatin pêşkêşkirin 54 tablone bêhtir behsa çi dike? Aneka her wê şengarek her ressamek ji xwe rêk dîtiye. Êm bixwe ez di vê meردê xwe de ez çûm piçkî stûra. Çîrokê me yî kevnare. Yani wek Ristimê Zal, wek Şahê Meዕran, wek çîroka Mesîh, wek çîroka Zerdeşt. Ez çûm kevnare. Êdin herek ji xwe xusûsî biriye yani. Taban di tablê me henê temî bimirin. Derim kîjan meردê ez bixwar dibim. Lewha Hemed ê Şewitiye û mala Serêkaniyê ê barkirine ye. Cîs egişmene a. Bele. Başa mamosta eger em warin li vêrê min dîta 54 tablona rast e. Bes li vêdekê min dîta kilîlek li vêdê ve heye. Ez bizanim çîroka vê kilîlê çi ye? Ev gelkî yani ser me giran e. Ev kilîl tiştê ê got mayî ji min re Serêkaniyê de em mayî. Ev kilîra mala te ye? Ev kilîla a deriyê min hew. Dişkî min tune. Başa, gelek spas. Di vê pêşangehê de min behsê kirî 5 şêwekar amade bîn. Yek ji wan şêwekaran bêjin biçîktirîn şêwekara ew jiya xelkê Serêkaniyê ye Semîra Terbûş. Semîra Xan eger tu ji me re behsê bikî te çend tablo di vê pêşangehê de amade kirine? Di vê pêşangehê de min 11 tablo amade kirine û şarikandine. Ana li vê dekêne. Bi rastî min hes kir ez tabloyê xwe de biaxivim bêjim bipeyivim ser êş û zehmetiyê min jiyana xwe de dît. Wekî min dîtî hemû gelên bajarê min ev êş û zehmetî dîtiye. Min ser xwe û ser gelên bajarê xwe min qese kiriye tê de. Yani kewata ew tiştê ku li Serêkaniyê çêbîn îro te tabloyên xwe de behsê kirîn wekû çi bîn? Wekî çi bî wekî cem min tabloyek heye ya Mihemed Serêkaniyê ew ê şewitî bi fosfora ku bajarê Tirkiyeyê lê xistî. Erê min hes kir ez tê de biaxivim ku ev zarok çi zen bîwiye ew bişewite. Çi zen bîwiye ji medresan derkeve, ji malê xwe derkeve, êş û zehmetiyan bibîne. Başa gelek spas Semîra Xan. Wekû min behsê kirî 5 şêwekarin دو جوان شێوەکاران یە سەرەکانیە یەکە شتل حاصڵە یەکش عفرینە یەکش کۆبانەیە هەر هەمیان ژیان دکارن بێژن ئێش و ئازارین کۆ ڕۆژاوای کوردستانê tێدا دەرباس بی ئەو دەبەرên واین کۆ تێدا دەرباس بین دوان تابلۆیان دا پێشکەش کردنە ئەف پێشانگە وێ دو ڕۆژە بەردەوام کێ ئیرۆ و سوبە